Karl Barth, teolog Svisreyî hevdem. Di navbera salên 1886 û 1988 de jiyaye li ser teolojiya protestan tesîra wî geleke û damezranerê teolojiya diyalektikî ye. Barth di teolojiya protestan de li hemberî meylên liberal yên ku di sed sala 18 de destpêkirîbûn rabûye û helwestekî neyînî nîşanî wan daye. Ji ber ku dixwestin îmanê û aqil li hev bînin, temamiya feraseta dînê xwezayî red kiriye û hewlên ku dixwestin bi rêya metafîzîkê ji teolojiyê re bingehekê deynin mehkûm kiriye. Li gor bîr û baweriya Barth di navbera îman û aqil de pêwendiyek tune. Mîna vê yekê di navbera îman û mijarên siyasî û kulturû de jî pêwendiyek tune. Barth di kitêba xwe ya bi navê Dogmeyên Dêrê de dibêje ku baweriya pêşveçûnê a ku Xwedê giravî her diçe xwe bicih dike îlîzyoneke û pêdivî bi vegera rastiyên İncîlê heye. Xwestiye ku İncîl bi awayekî rast jinû ve zindî bibe û li dijî tevgerên modern yên mîna sosyalîzm, liberalîzm, humanîzm, sekûlerî û dîrokîsîzmê rabûye û wan tevger yan îdeolojiyan bi ji rêderketinê wesfandiye. Gotiye ku wezîfeya dêrê xizmetkariya gotinekê rizgarker û xizmeta pêkanîna pergalekê dadwere. Ji bo vê yekê jî divê dêr destê xwe ji karbidestiyê bişo û ji desthilatdariyê jî dûr bibe.